یەکیتیا خوێندەبان و جوانên دیموقراتی کوردستان سووریا بەردەوامە di çalakiyên xwe de guhdana nifşên nû ji keç û xortan û yek ji van çalakiya avakirina tîmeke jinan ya futbolê da ku bibe bengehek ji bo avakirina werzişa jinan di nava civaka Kurdî de û her wiha berpirsên yekîtiya xwendebana dane diyarkirin ku ew hewl didin ku li bajar û bajarokên dî jî tîmên jina bêne avakirin. وەک یەکیتیا خوێندەبان جوان دیموکراتی کوردستان ڕۆژاڵا مەوی تیمی ئاوا کردی ئەوەی دۆرە سێ ساڵان مەوی تیمی ئاوا کردی ماکاری بۆ ئەمیژین تێخن وەرزشێدە تێخن ڕیاڵدادە ji ber jin nebes ji malê re piştî me tîm çêkir gelek tîmê jinê çêbûn li Qamişlo dixwazin ke çik bêhter têkevin mecalê werzişê de ji ber tişkî gelkî hezarî tişkî baş e. ji bo hevnasînê û pêşxistin û xurtkirina van tîman tîma bajarê Qamişlo ya jinan û her wiha tîma gundê Tilşeîrê yariyek li dar xistin û lîstikvanê her du tîman dane diyar kirin got ew doza pêşxistina werzişa jinan dikin û xwestin ku hemû aliyên siyasî û civakî piştgiriya vê gava nû di nava civaka Kurdî de bike. Em tecrüba kine hevaya bes em dixwazin alîkarî ji me re bêdewrî çêbibin xelk Kurd alîkariya me bikin xelk alîkariya me bikin em pêş kevin ji ber ev gelkî tiştekî nehe enû jinê Kurd dikevin vî mecalî de em dixwazin alîkarî ji me re bê em pêş kevin û Kurd pêş kevin. Ji aliyê kuratî em hatine em li vir bilêze em dixwazin ferîqê keçika bêhtir çêbibe û em weke xorta bilêzin înşallah em ê serkevin û vê cara wir înşallah em ê serkevin. Qamişlo em îro mubareke widî bîstin mubara gelkî qewîn bû bibê ferîqê gundê Tilşeîrê û em dibin ev tişt bêhtir mezin bê gelek ferîqê dî çêbibin em bihêvîna bê ihtimamê bêhtir pê bikin em spasiya tîha telebê dikin û spasiya Kaptan Roja. Keç û xortên Kurd ew in yê ku pêşeroja milletê Kurd wê biparêzin û çi guhdan dawabêkirin di pêşerojê de sûdaka pir mezin wê civaka Kurdî tev jê wergirê. Sebrî Fexrî, Ar Qamişlo.